Li welatê Bulgarya bi hezaran ji koçberên Sûrî giliyan dikin. Ew jî ji ber jiyana zehmet gotê de derbas dibin. Bulgarya welatekî din tevlî welatên ku kêmasiyan bi koçberên Sûrî re dikin. Koçberên Sûriyê ku li wir dijîn giliyan li ser karê rêveberiya kampê dikin. û di çavên gelek koçberan de ew rêveberî terorîst û gunehkar e. û ji ber jiyan û rewşa siyasî ya zehmet ew koçber bi sedan ji jin û zarokan pêk tên li kampê rûniştine. û li bendîgohin ji welatên Ewropî wan derbasî bajarên xwe bikin. Her wiha hin ji koçberan dixwestin ku diriya welatê Bulgarya de derbasî Ewropayê bibin. Lê ew rastî kampa Xermenelê bûn û ew kampa koçberan a herî mezin li welatê Bulgarya û ew kamp di dema Borî de leşkergeh bû û di sala 2013 de bû kamp ji koçberan re. Hevdem li welatê Bulgaryayê hejmara koçberan dike 2200 koçberî. Di nav wan de 520 zarokin û piraniya wan ji ber rewşa serma nexweşiya singê bi wan re ne. Her wisa hejmara jinan dike 720 jinî û ew jî di rewşeke zehmet de ne. Êş û zehmetiyên wan zêde dibin, got koçber di tirsê de dijîn, ew jî ji ber gefên grûpeke yên bi navê Ataka têne naskirin û rêveberiya Bulgarî nikarin koçberan biparêze. Koçberên Sûrî ku de diçin rastî êş û azaran tên û girî û xemgîniya wan li ser welatê xwe dikin. Tenê welat cihê razîbûnê ye.